Her sal di çardehê Hezeyranê de salek li temenê kar û xebata Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya zêde dibe. Bi helkefta derbasbûna 61 sal li ser damezrandina yekem partiya Kurdî li Sûriyê bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, rêxistina Kampa Gwêlan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ahengek li dar xist. Di ahengê de serkirde û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha hejmarek ji mêhvana amade bûn û hejmarek gotin hatine pêşkêşkirin. Bêranîna damezrana Partî Demokratê Kurdistan serokatiya hêja Doktor Nûredîn Zaza û em berdewam in di wê xebata xwe de, ew xebata neteweyî, ew xebata ku fikr û ramanê xwe wergirtî ji fikr û ramanê Barzaniyê Nemir. Li ser wê rêbazê ku ew e ti cara musawemê nake û musir e pê ji bo xebatê bike pêkanîna mafê miletê xwe. Û em soz didin bi navê Partî Demokratî Kurdistan her kadirek û her hevalek û her cemawerek em berdewam bin li ser vê rêçeha û vê xebata heta em mafê miletê xwe Kurdistana Sûriyan pêk bênin. Rojeke pîroz e, ev 61 sal ser damezrandina El Partî Demokratî Kurdistan e. Nîdala wî û xebata wî nake û karê wî nake ser mistewa Kurdistanê şiklekî fermî. Û em dîsa dubare dikin bi navê rêxistina Kampa Gewîlan Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em vê cejnê ser miletê Kurdî teva pîroz dikin. Berpirsê Leqê niha yê Partî Demokratî Kurdistanî li gel hejmarek berpirsên dî lê ahengê amade bûn û pîrozbahiya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kirin û hêviya serkeftinê ji kar û xebata partî re xwestin. Bi helkefta 61 saliya damezrandina Partî Demokratî Kurdistan Sûriya germtirîn û ciwantirîn pîrozbahiya arasteyî Serkirdayetiya Partiya Demokratiya Kurdistana Sûriya û hemî endam û tagir û dilsozê wê dikeyn û silav bo giyanê paqijê şehîdêt evê hizbê dinêrîn ku giyanê xwe kiriye qurban û gorî. Ev roke li kempê Gewîlan ew me ku li qaneha Partî Demokratî Kurdistan li ahenga 61 saliya damezrandina Partî Demokratî Kurdistana Sûriya hazir bûyne ke pişikdariyet evê xweşiyê de bikeyn hem du helkefte êk Cejna Remezana pîroz e û du saliya da damezrandina evê hizbê ye. Xwişk û birayê me li Kurdistana Rojava ku li vêrê em nabêjin mêvan in ne aware ne. Xwedanê di vî welateyê ne, xelkê di êre ne, kes û karê di me ne, xwişk û birayê di me ne. Bi anahiya Xwedê li demekî nêzîk dê bi serfiraz dê vegerine ve Kurdistana Rojava û em jî diçin pîrozbahiyê lê kên. Cemawerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tekeziyê li ser berdewamiya şopandina wê rêbaza pîroz dikin. Xwedê heya em sax bin em ê bidin dû robê rêbaza Berzanî em gelekî pê kêfxweş dibin. Ev 61 sal em duanin me dayî dû vê rêbazê û înşallah em ê bi dû de bin heya em sax bin. Bi xwe ve bi zarokê xwe ve bi gişa ve. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xwedan bingeheke bihêz e û cemawerî ye û girêdana milet bi vê partiyê ve ji ber wê yekê ye ku ev partî li ser rêbazeke pak û pîroz, rêbaza kurdayetiyê hatiye damezrandin û armanca wê ew e bi destxistina mafê gelê Kurd li Sûriyayê. Edlîn Qasim, Ark, Kampa Gwêlan.